Destûra Xwedê, Xwedanê destûrê, destûra Tawisê Melak, em qewlbêj û çilegirê Şingalê, em bi navê qewlbêj û çilegirê Şingalê, em vê risalê digihînina alim û ricaldîn û siyasetmedarê Kurdistanê. Heke evro çend meleha ji Kurdistanê muhacima Êzîdiya kirina û bi dînê Êzîdiya re xelitîna. Dîtina me Êzîdiya de ew kesê xwedêperest bê fitnê û nifaqê û kufriyê nake. Rabbul Alemîn dibêje ena ma xeleq qewmul kafir yekfir huwa kafir. Em Êzidî em hêviyê ji hikûmeta Kurdistanê dikin heke muhasiba van mela bête kirin, mela Enterê Badînî ye û hê Melxatî ye, Helo Hema ye, Salar Çomanî ye, Hikûmet Berdostî ye, Omêd Wahid Kerkûkî ye, Mela Mehdî ye, Elî Doskî ye, Şerîf Doskî ye, Amanc Ehmed Mazoyî ye, Feysel Zêbarî ye û Mela Celîl e. Van tehacima dînê Êzîdiya kiriye, heke xelkê Kurdistanê bija van kirbaya, dîsa wê muhareba Êzîdiya kirbane û weka DAIŞ pîstir wê bi serê Êzîdiya kirbane. Û em hêviyê ji hikûmeta Kurdistanê dikin, da û dezgehê hikûmî dikin, heke miseyteriyê li ser van zilama bête kirin û Kurdistan demokratî ye û welatê pêkve jiyanê ye, welatê me temama ye. Ava hatiye Şingalê ew dibêjin hicûmî camia me kirine û camia me hatiye şewitandin. Bi herka ne hicûmî camia wan hatiye kirin û ne hicûmî û ne camia wan hatiye şewitandin. Va midîra Ewqafê Sinnî û qaîdê şerta hikûmeta vê re hatine eşrafa wê camiê û cami nehatiye şewitandin. Ew hikûmeta Iraqê çend malê Sinnî li destê wan li karîta Êzidiya de anîbûne Şingalê. Niha cihata Êzidiya li ser ihtiraf bû ku min ev zilam li Mûsilê dîtiye û ev zilamî DAIŞ e û navê wî Hecî Eyad e û malûmatê me ser hene li wextê DAIŞ de ew miqerekî wî DAIŞî hebû li Mûsilê. Navê wî Eyad Muxlis Mihemed Seîd Îbrahîm Saîx e. Îsaîxî ye. Ew hate Şingalê Naciyata Êzidî şehadet ser da. Êzidiya hicûmî wî zilamî kir. Ew zilam, ew Hecî Eyadê DAIŞî, ew çû baz da xwe kire cami'ê de. Êzidiya ev kevra hatinê tê heta hikûmet ew ê pê ketîn jî zarok bûn û va delîl û şahid vîdeoa wan heye. Ew çend zarok bûn hinga hicûmî cami'ê kirîn. Cami nehatiye şewitandin heta hikûmet vê re giha û ew zilam girtin. Û va ev rol Şingalê de heta niha mewcûd e. El Micemea Dola de tatê di Girê Zirka camia wan mewcûd e ji 2014 de ê bisilman bê El Micemea Dola de nîne. Heta niha jî Êzidî parastinên wê camiê dikin û li diga fermanê jî de piştî Şingal hatiye herrandin. Ev gundê Çirî bû, Xazûga bû, Sayir bû, Sîba bû, Bizûna bû, camiê van temama hebûne û ji aliya ve hatine xerakirin û heta bi Amûdê di wan hatin birin û bîrtewaziyê di wan xera kirin. Êzîdiya parastinê camiê di wan kir û ev ne ji fikra dînê me ye, fikra dînê me dibêje te ma li bo rê hurî siwar ba, em nefesê rê guhdar ba, ev hemû muxleqetê re yar ba. Û ser zimanê Êzîdiya em dibêjine Şîe û Sinne jî heçê destê wan karîta Êzîdiya de nebê, qesta Şingalê bikin, bêne malê xwe, bêne gundê xwe, bêne cihê xwe, Êzîdî wê qedrê wan girin û Êzîdî wê ihterama wan kin û Êzîdî wê istiqbala wan kin. Hetanekî 50 salî dîtirî yekî DAIŞî bê û destê wî li karîta Êzîdiya de hebê, bihar bike Êzîdî heyfê xwe jê re nahêlin. Em hêvîdar in ji hikûmeta Iraqê jî licneka emnî çêbikin, şertayê daxilî Şingal de mesnêd Êzîdiya, mesnêd Bisilmana, çi Şîe bê û çi Sinne bê, eşrafê ser wan zilama bikin, heçî ê ne bi DAIŞ re bê, bînine minteqê bê hemayet jî bînin, Êzîdî wê ihterama wan kin û Êzîdî wê istiqbala wan kin û her minteqe minteqa Êzîdiya ye û minteqa wan e jî û bêne malê xwe de. Bes em rica ji hikûmeta Iraqê dikin, yekî destê wî di karîta Şingal de hebê, belbelê û mişakela careka dîtirê Şingalê re çênekin û neyne Şingalê. Û em hêvîdar niş Êzîdiya jî berî niha jî me gotiye Êzîdiya, û rical dînê pêş me gotiye Êzîdiya tehecuma cihê dînî nekin, tehecuma muqeddesatan nekin, heçî ihtirama diyanetê xwe bike wê ihtirama diyanetê miqabilî xwe jî bike. Û em hêvîdar in ji xortên Êzîdiya Êzîdî li ser van elama jî tehecuma alemê nekin û kevrî bi kêre Êzîdiyan nayê û tehecuma a merqeda û tehecuma a camia û tehecuma kenîsê felaya û mizarê Êzîdiyana. Em hêvîdar in ji miletê me li ser elam jî û xêrê elam jî tehecuma ey ticahê dînî nekin. Û me ev risale gihanda ev risala me gihanda hikûmeta Herêma Kurdistanê û siyasiyet Kurdistanê û muteqefêt Kurdistanê. Kurdistan pêkve welatê pêkve jiyanê ya. Em hêvîdarên rabine ser vê şixulê û vê şixulê bisekinînên û miseyteriyê li van zilama bikin, li van ricaldîna bikin. Ka tecawiziyê ser dînê Êzîdiya dikin û dînê me re xelitin. Û xelkek alemek li gunda de li bajara de guhê xwe dide van zilama. Em hêviyê ji hikûmeta Kurdistanê dikin da da dezgehên emnî dikin heke miseyteriyê ser vê van karîta û vê şixulê bikin. Û min bi navê xwe û bi navê qewilbêj û çilegir û ricaldînê Şingal em ê vê risaleyê me û cihan de hikûmetê û ser sera û ser çavan.